ناوندا راگهاندنیا هێزن سووریا دموکراتیک هەسەدێ دەبێژە ئەv ئالۆزیên li Helebê encama rasterast ya provokasyonên grûpên hikûmeta demkiya Sûriyê ne. Hesedê iddiayên ku dibêjin hêzên wan êrîşî rêbendên hikûmeta Sûriyê kirine bi tundî red dike. Li gorî zanyariyên Rûdawê ji ber aloziyan herî kêm kesekî jiyana xwe ji dest daye, herûha 21 kesên din jî birîndar bûne, dibe ku amar ji vê yekê zêdetir bin lê ava ku hetenha mekariye piştrast bike, şehîdek heye li gel 21 birîndaran ji xelkê sivîl yê her du taxan ew jî ji ber ku di şer û aloziyên doh de hem top hatin bikar anîn, hem gaza rûndikrêj hate bikar anîn. Yani Şêx Mexsûd û Eşrefiyê rastî topbaran û gulebaran kirinê hatiye. Hesedê di daxuyaniya xwe de tekez dike. Ev iddia qet nerastin. Dibêje hêzên me ji dema vekişîna li gorî rêkeftina yekê Nîsanê ya îsal li wê navçeyê nemane. Hêzên Hesedê ji wê navçeyê vekişiyane. Her wiha li gorî daxuyaniyê tiştê ku li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê diqewimin encama zincîreyeke êrîşên dubare yên grûpên hikûmeta Sûriyê ne yên li dijî xelkê sivîl. Hesedê diyar kiriye ku wan grûpan dûrpêçeke ewlekarî û mirovahiya giran ferz kiriye. Alîkarî û maddeyên pizîşkî, keresteyên pizîşkî birîne, gelek xelk revandine û li ser rêbendan provokasyonên xwe yên rojane li hemberî xelkê domandine. Di daxuyaniyê de hatiye diyarkirin. Vê dawiyê wan koman li derdora her du taxan rêbendên axê bilind kirine, dûrpêç ferz kirine. Di daxuyaniyê de hatiye gotin jî wekî gaveke matirsîdar ew kom hewl didin bi tank û wesayetiyên zirxî bi pêş ve biçin, bi topên hawinê û bi dronan taxên sivîlan bikin armanc. Ev yek bûye sedema qurbaniyan di nava sivîlan de û ziyanên mezin jî gihandiye mal û milkan. Li gorî daxuyaniya Hesedê, hikûmeta Şamê berpirsayetiya temam û rasterast ya berdewamiya dûrpêçê û binpêkirinên sîstematîk yên li dijî sivîlan her wiha berpirsayetiya aloziya dawiya ku rewşa xelkê xirabtir dike li stûyê xwe digire. Hesedê di dawiyê de bang li rêxistinên navdewletî û mirovahî kir ku bi lezgînî û bi bandor tev bigerin da ku dawî li vê dûrpêça neheq bînin û êrîş û provokasyonên sîstematîk yên li dijî sivîlan jî rawestînin. Hêzên ewlekariya hundirîn an ku esayîş li ser şer û pevçûnên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê her du taxên Kurdnişîn li Helebê daxuyanî dane. Esayîşa rêveberiya xweser dibêje. Wan li hemberî êrîşeke berfireh ya hêzên hikûmeta veguhêziya Sûriyê ya li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên li Helebê li ber xwe daye û bersiva êrîşan daye. Li gorî daxuyaniya esayîşê hêzên hikûmeta veguhêz ji eniyên Cîla, Benda, Cizîre û nexweşxaneya Yûnanî êrîş kirine. Esayîşê daye zanîn ku di encamê de şer û pevçûnên dijwar derketine, hêzên wan jî bersiva van êrîşan daye. Rêveberiya xweser jî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê be daxuyaniyekê ev alozî êrîş û şerên li her du taxan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê şermezar kir. Raghand ku ev êrîş binpêkirineke eşkere ya rêkeftina dehê Adarê û yekê Nîsanê ye. Di daxuyaniya rêveberiya xweser de wisa hatiye gotin. Tiştê ku diqewime belgeye, delîle ku hin alî li şûna diyaloga avaker zimanê gefê û çekan bikartînin. Rêveberiya xweser êrîş weke binpêkirineke eşkere li hemberî xelkê Efrînê ye ku bi zorê ji warê xwe hatine koçberkirin binav kir, da zanîn ku ev yek berdewamiya kiryarên nejatperestî û çespandina siyaseta dûbendiyê ye. Di daxuyaniyê de bang li hemû Sûriyan jî hatiye kirin ku li gel xelkê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hevgirtî bin. Her wiha bang li hêzên demokratîkên Sûriyê rêxistinên navdewletî û civaka navdewletî jî hatiye kirin ku vê siyaseta hikûmeta veguhêziya Sûriyê rawestînin. Rêveberiya xweser
برپرساتیا انجامن مروواهی و سیاسی یوان ایریشان خست سوی آلیین ایریشکارو بانگ لگل سوریه جی دکه کل همبری هر کسی که حول ده فتنه نابرا پیکاتین همان ولاتی ده درخینه ببنیک. دداویا داخویانیا خوده ریوبریا خو سرتکس کریه کو ریکا آشتی و چارەسەریya دموکراتیک تکان ریکا بداوی کرنا کریزا سوریه و ارمانج کرنا سیویلان و دورن اوله جبلی ویرانی و کاولبونه تشتکیدن بخورناینه.